اما خوش به از نها آمده بنا وگراندنا آن و بودستنا برتوکا خای رامنی بیروناوی ادین هبون فانینا دکن و از جزرو پیوا جاجامنا هکوکو من خلقك آمده کرد از بخینم و داخلم جبو هم و بشوكي كسنهاني ين تشتن راماني مراق بكن بشوكي جبو قاربن خلقن و ليگريني خلق بشوكي از اینها دست به پیشی دست به خواندن ناگاروکا و پرتوکه پیش کوتن پیرا خستن هشه زانیاری آروش خلاف ناگینی درو بروبونا زورداری رولا مدیایا سردست دیتنک لراستیا ریخستن کردستانی راستیا بوهارا عربی رابونا میکافیلی می تشکوهینا رهن مذهبی و نژادی خازا زانیاری درو بروبونا زورداری لجوتبونا خا بودن دیتنک فلسفی لسر گرتن حدی نویسا ویجهی وک نابینه روبروبونه دیتنک لمرنه دست حلاتا بادیتیه و فشارا مال گرتیبونه خازا زانیاری دروبروبونا اسلاما سیاسی دیتنک دتیگی هشتنا هشه تندروی روبروبوناوی گریدانا اسلام سیاسی و نتویبونا ابرادار بوی انجام تندیه و شوپاوی لسر جواکی دیالکتیکا ادین و جنگا کردستانی دیالکتیکا مرن و نفرتی مرن تکوشینا جیان و مرنه آبوری دویزم کاریا هبونه آوابونا زانیاری پیش روژا حیینه جهانگیریا زانیاری تا کسیا زانیاری و شر گوهرتنه روژه زانیاری و رش پیش کرنا روشنبیری زانین راستیه که تسها هبونه ده زانیاری باوریا تک هبونه زانیار درو ترسه ده لروج آوای کردستانی لیلانا جواکی بربه درست کرنا تا که کسیه زانیاری توتالیتر چه درن آووزیان زانیار لکردستانا باکر ده دست پیکر جواب و ترورا ناو نتوی درخ نکرنا نتوی بونا ترکی مدیایا نتوی و رشکرنا خسر و روبیجا زورنگی جبو تکس کرنا ناسنامه نرینک لترکیه زانیار و کیشه آزادیه زانیار و پارتین توتالیتر زانیار و کیشه پیروزگویی زانیار و سروک نیشان زانیار و جواب زانیار سازی بومبونا زانیار جبو پاراستنا هبونه آزادیا رامانا زانیاری درو نزانی کرنا بریکو پیک دا رو کرنا درونی جواب و گندریا بردوزی لکردستانی بوتو بیجا مرو و جه لسر روشهلاتا نابین و رین چارسریه رین زانیاری لهمبر نجات پرستی کوچبری بون و توتالیتری خوازایا سیستمن روشهلاتا نابین هوردانک جبوتی کشتنا کوچبری بونه باندورا جیگه هانو لسر یاده ناسنامه سرکتی درو ناسنامه بارکتی همبر نجات پرستی و برزبونا جواکا زانیان دیتنه که
د ئاوایên çêbûna zordariya siyasî de. Nêrînekê di girtina siyasî de du mahî jêdev û civçav qanî. Pêşgotin. Zêdetirî heft rojan min bi rastî nikarîbû vê pirtûka qayîm teqle bikim. Êdî navbera zanîn û evînê de tev neke zehmet nê derbaskirin rêsan. Evîn hebûne û hebûn zanîn, durî bask, durî tarîbûna rewş û desthilatbûna kirêtan ji hevsarên desthilatdarî. Jiyan ya her tiştî dide te û kevçikeke pepokî bi merdî dide te, ew eynî wê yê derfeta axaftineke ji dil dide te. Di wê odaya ya li jûr ezmana qirmîzî de. Ji ber xewn û evîn dest pê kirin û ewan ser hevsarê zorengê ne, hember gendeliya karbendî, sincî û siyasî û hevwisa. Şev û roj du nîşanin ji mirovan û xwedanê gund rêzanin wan in. Mezinên gund heta azana serşevê dimînin pişta dirazin. Ciwan bi reweştên xwe ve dişev bû hêrkê de heta katin berbangê dimeşin piştira dikevin xewê. Serseriyên guran, gund û derveyê wê derbas kirine. Çiyayên asê, birêk û pêkbûnên xwe berfireh in. Dibûn hêlîna baz, şahîn û simyar û hingiva reş a bejî li jûr çiyê bû. Xweşiya bi destxistina hingivê mistaxek bû di nav koran de. Maxweşiya wergirtina hingivê di çarçoveya xweşiya ya di qede piştî bidawîkirina armancê û bi destxistina xwestekê ye, an li ser wê berdewambûn, geşepêdan û pakiyê têgirêdan. Zikmak û guherîn rastir e ji guhertinê û bêhtir dikare bimîne, ji ber ku guhertin melxala destpêkê ve vedigerînin û guherîn çêbûna babetin nû mebest dike û bi pergalên sêrtir û nû û bi rêbazeke zanyar xwişkandina rewşê û rakirina bîrdoziyan hemî û heta yên gerdûnî mebest dike. Ji ber ku bêsînorbûn nema zikmak, ba zikmak ewa lêkulîn xwişkandina bêsînorbûnê û bîrdoziyên wê ne. Lê balanameyên ramanî û zanistî banga çi dikin? Yê duhatî û yê rexnegir ji gerdana nûhar e, bi pêwîstîbûna damezrandinê ji ragirbûyên nû re li devdana mirovahî de û karbînî û çalakiyên wî sinûdar bike û pişta xwe li ser rastiyên zanistî yên duhatî û hatiye naskirin girê bide û ragirbûyên berê a devdana niha pişta xwe pêgirê dabû bişkîne û biçewsîne û li ser serê van rastiyên zanistiyên heqasî û tiştê ku biyolojiya jîndarî û zanistin cîwarî îha bûnekî. Ji rastiyên nû yên dijî rastiyên berê a ku xwezayê qira kirbûn û çawaniya avabûna jiyanê di çarçoveya wê de û şîrovên olî yên duhatî ji zikmakê gerdûnê û rola mirov tê de û hevdîtina rastiyên zanistî û a bidû hevhatî. Nema êdî derfet heye ku ew bervepêşbûna niha bê berdewamkirin, ji ber ku hatinin siruştî bi dawî kiribû û hilkirinekê di hevsengiya xwezayî de çêkiribû. Tiştê ku bi rastî rêberhebûn tê derxîne, ewa çawaniya durustkirina serdema rewşenbîrî cihê serdema aborî çi ji avabûna tewrî û têgehî a mirov, peywir û bîrdoziyê de. Ji ber ku zanyar hest dikin bi qanîbûna çand ku tiştan bi pergalek rast amade bike û birêya zêdekirina wê bi çarçoveyên karger ji geşepêdanê yê bi eynî rêbazê çêdibe.
زێدەبوونا دەستکن بهتر کارگەر ji bo pêkanîna hevsengî û lihevkirinê di navbera aborî û cîgehê û di navbera rikberîkirin û hevkariyê û di navbera têçûn û parastina hatinan û di navbera mirov û teknolojiyê û di navbera zanistîbûn û mirovahî û di navbera daringî û giyanîtî de. Ji ber rola bîngehîn ji zanîn û çand di hevbeşî û mayînê de ye. Divê nekeve bin tevgerên bazarê ji ber ku her karekî afênerî li ser hevpariyên qerpûlî tê avakirin. Kokên wê ji hezarên salan ve vedikerin. Divê siyaset ji bo ku têkeve xizmeta berjewandiya giştî bi awayekî dînamîkî tevlîna kokiyan bibe û bêguhertin. Ji ber ku pêdîviya demokratîkirina desthilatê bi xurtbûna qanîna tevgerê di navbera nakokiyên herêmî û gerdûnî ta kes û kûm, mirovahî û bejî de heye û pêdîviya reseniya Kurd bi xwenasîn û gotûbêja vekirî heye û rûbirûbûna pisporiyên cuda bi awayekî vekirî dixwaze. Girêdana parçê bi tevahî ba û girêdana kirina erkdar bi dîmena mezintirîn ji bo diyarkirina xebata rast. Ji ber ku azadî naye dayîn bi tevahiya xwe, ewa mîna hemî başiyan e. Dibe ku bibe tij, divê mirov li pey bikeve dûrî dijiya wê. Ji ber ku bê civakek saxlem û sînordar ka kesek azad bûye. Wekî Einstein dibêje, xwediyê tewriya rêjeyî kêşeyek an pirsgirêkek naye çareserkirin bi eynî rêya ramandinê ap û bi ser ve kiribû. Tenê divê em ji rêveberkirina zanînê li afirandina zanînê birêkevin, ewa xebata zanyarî berz dike. û eger meldûr cîhangeriyê dizîvirin, eva bi eynî xwe kêmanî ye ne bêhemtayî ye. Ji ber ku cîhangerî wekû pirtir lêgerîn encam dan li ser sê pîvanên bê liv ajotine û ew gerdûnî beramberî cîgehî, hemcisnî beramberî newekhevîbûnê û belavbûna qanînê beramberî cîgirtîbûna wê. Ji vir giringiya pêşkêşkirina zanyarî a geşepêdanî û veguhêr diyar dibe û ew piralî ye, azadîxwaz e, rexnegir e, hişyargir e û sincî ye û bala xwe li ser çand û xwezayê dide û tê nasîn ku ew gelemper û temambûyî ye li ser hemî rûyên giring di çêbûnên geşepêdanî, siyasî, civakî, aborî û rewşenbîrî digere. Bi awayekî tev derbas bûyî û her wiha rûyên geşepêdanî ve eykolojiya siyasî vadêrê dide û bal li ser bingehên dadmendî, yeksanî, hevkarî û levakirina hevseng ji destkeftiyên geşepêdanî dide. Ev hewldan berber ku herînê bi pêştevbirina takes têkildar e li kûmel û civakan de. Divê bi awayekî temambûyî bê rêveberin. Ji cinav û jîhatîbûnê bi çand û siruştê û bi dîtina ferehiyekî ji bo pêvajoya pêşxistinê, ji huner û sinc û zanist ji bo bilindbûna nirxên takekes û penda giştî û zanîna hunerî. û dema zanyar berztirîn kes bûn di hilgirtina berpirsyariya rêbazan çand û geşepêdanê, yê zanîneke dagirtî bixweretîne, ta karibe ava bike û her timî be ji têgihiştin, zîrekî û nasîna wana ji pêşerojê re, yê dûr wê hemî zoreng, nakokî, nirxên paşberû, zordarî, gotara nefretê û nexweşiya ramanî dizîbire. û dema ramaniya rêberhebûn di pirtûka xwe de yê têda bêhtirî 8 salan derbas kiribû, hundirên rewşeyê ve kulîn kiribû, bi rêbazeke ramanî û rexnegir
ئابارکێش ئەوە ku hewl dabû berva çareserkirinê ne tenê diyarkirina rewşa bêdûnde lê bi qanûna xwe ku ramanên nû û afêne dikarin ne tenê bijîn lêbelê tiştan biafirînin û pêdivî ye ku em avahiyên civakî hizir bikin ji ber ku ewan xwegêra bîngehînin an kelemin ji çi perwazeke geşepêdanî an çalakiyeke aborî an teknolojî ji ber vê yekê agahkirina guhertinên civakî pêwîst e ji bo pêkanîna çalakbûnekê di guhertinên teknolojî û amûrkarî û hin hêlin tiravî da ew merceke serekeyek ji serkeftina pîlan çalakî û stratîjiyan bi berbawarî li ser çavkaniyên zanyarî û pêşxistina nimûneya amana zanînê. Nûla Hesênan 19 Eybê Şeşa 2021 Li ber ev gîhan dawiya vê xelkê heta xelekeke din bimînin bi xêr û xweşî.